Hebîb Îbrahîm endamê Partiya Yeketiya Demokrata Kurd li Sûriyê li bajarê Bruksel digel me ye. Kak Hebîb dema te baş be. Êdî ez bawer im Kurdên dervey welat gelek bihêrs in, dilê wan li welatê wan e. Ji ber ku tu zanî dema mirov xerîb dibe, mirov hingî dizane qedr û qîmeta welatê xwe, axa xwe çend e gel û ez bawer im niha tu jî wisa hizir dikey. Kewata te çi heye ji bo Sûriyê û ji bo Rojavayê Kurdistanê bo aliyên siyasî yên li wir? Ew ê niha berpirsaretî heyî. Roj baş. Spas ji bo we, silav bo bînerên we. Gelê spas. Rewşa Sûriyê bi rastî di rewşekî teze ye, rewşekî nû derbas dibe Sûriyê bi bi gelemperî Hikûmetekî nû hatiye, hikûmeta Beşar el Esed herifî hat rûxandin. Rengekî ji rengê radestkirinê çêbû di navbêna van grûpên çekdar de bi taybet Heyet Tehrîr Şam. Heyet Tehrîr Şam hûn dizanin ta roja îro jî li ser lîsta terorê ye bi gelekî şêweyê xwe guhert. Destpêkê di Cebhet Nusra bû, dû re bû Feth Şam, bi dû wêna di di 2017 de bi hinek grûpên din re xwe kir Heyet Tehrîr Şam. Mebesta wê ji ji van guhertina bi rastî ew e wek namakê bide dinyayê tevî bi taybet dewletên ku ew kirinin lîsta Irhabê de çi Amerîka be çi Xerb be çi dewletên din hetanî li Tirkiyê jî di wê lîstê de ye. Di rewşa îro de Heta ana jî di nesa wê lîstê de berdewam e. Hikûmetekî nû damezrandiye li Şamê piştî rûxandina hikûmeta Esed. Ew hikûmet hetanî roja îro jî tiştekî nû naniye ji bo rewşa Sûrî. Hikûmetekî yeklane ye. Hikûmetekî tenê Sunne ne, Erebê Sunne ne. Yekî Durzî tê tune ye, yekî Kurd tê tune ye, yekî Elewî tê tune ye. Hikûmetekî yeklaneyê, hikûmetekî nedikare bi rastî jî problem û. Kewata Kak Hebîb, yanî ew hikûmeta ku li Sûriyê heye weke tu gotî hikûmeteke yek alî yeklayene ye, hemû Sunne ne, ew e ya li Idlibê li Şamê hatiye damezrandin. Kewata gelo mirov dişê dibêjît êdî di binyatê xwe de Sûriya nû rewşa wê bi vî awayî ye, pêkhatên din rewşa wan nehatiye li ber çav girtin? Heta roja îro rewşekî Sûriya nû nehatî avakirin. Yanî tenê ji bin sîwana dewleta Îranê derketiyî ketiyî bin sîwana dewleta Tirkiyê de. Sûriya nû ne ev Sûriya ku miletê Sûrî dixwazin. Sûriyek demokrat, Sûriyek ne navendî, Sûriyek ku erêkirinê li ser mafên xelkên wê gelê gelê tê de wek gelê Kurd heta roja îro jî bê maf e, pênasî pê nehatî kirin, di destûra Sûriyê de ew destûrê destûr nehatî guhertin, tu danûstendinên fermî di navbêna tevgera Kurdî siyasî û vê hikûmeta nû de nehatî kirin, ne tenê wilo jî îtîraf heta roja îro jî bi mafê gelê Kurd û bi hebûna gelê Kurd nehatî kirin. Tenê dibêjin wela beşeke ji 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 erdên Sûrî beşeke ji civata Sûrî lê bi bi rengekî fermî wek miletê Kurd heta niana pênasîn pê nehatî kirin. Tu zanî jî ki Rojhilata Navîn yekê ji wan pirsan ke tu mafê xwe bistînî fakterê hêzê dixwe. Dibe hêza te hebe. Kurdan hêza wan heye. Peywendiyên wan hene. Piştevaniya wan ya nêvdewletî heye. Axa wan heye, dûza wan heye, gelê wan li ser lingayê heye. Kewata gelo tu nabînî xetayên Kurdan jî ne ku ne nekarîne bi eqlekî pragmatîst vê hemû hêzê li hev kom bikin, ecindayekî netewî nîştîmanî hebe ji bo ku Şamê jî daxwaza wan bike. Tu zanî ji welatên serdestên deverê qet Kurdan qebûl nakin heke bi hêza Kurdan nebît. Belê. Belê durist e, gotina te durist e kak. Lê divê em zanibin yanî bi taybet li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê têwerdanekî herêmî bi xurtî tê de heye. Gefên mezin li ser hebûna gelê Kurd heye bi taybet ji hêla dewleta Tirkî ve ku wezîrê wê ji derve berî çend sala gotiye çê nabe Dan yanî dostên me, hevalbendên me bi terora terorîsta re danûstendinê bikin û yeklayînê bikin. Yanî hinek astengî bi rastî astengînên herêmî xurt henin li pêşiya vê yekgirtina. tevgera Kurdî. Îro îro roj bi di van rewşa nû de di vê Sûriya teze de gerekê lihevkirinekî Kurdî çêbibe û dest pê bûye bi rastî jî Amerîkan jî û Fransî jî wan kojên xwe wan cehdên xwe berdewam dikin îro ji bo danheva tevgera Kurdî û yekrêziya tevgera Kurdî û hin partiyên siyasî Kurdî jî berî çend roja Partiya Yekîtiya Demokratê Kurd li Sûriyê û Partiya Pêşverû bi ENKS'ê re jî rûniştin û berî wê ne bi PYD'ê re jî rûniştin. Yanî hewldan tên kirin ji bo gotarekî Kurdî çêbibe, ji bo ên projeyekî nîştimanî, projeyekî netewî Kurdî çêbibe ku tevgera Kurdî siyasî tev di li ser erê bikin bi yek gotin, bi yek gotar herin Şamê. Heger Çêbûnek çêbû li Şama. Belê. Hebîb Îbrahîm li Belcîka. Gelê spas.